Du sal li ser karesata Şingarê derbas bîn. Lê hêşta birînên xelkê Şingarê dikorin û çi ji destdana mal û halên xwe, çi ji destdana kes û karan li ser destê tîrorîstên DAIŞ. Hêşta ew rîdane li hizir û mişkê wan de derneketiye. Wek birîneka kîr di dilê wan de maye. Bo herb şewarih alemi dikuştin li şar'a de. Çayê me bi meş sê saetayê dûrî me bi seyara 10 deqîq in. Her yekê ji me li hinek seyara siwar bû heta me xwe kire cî de. Heta me xwe kire cî de. Em em ketine cî de me xwarinek nedî me avek nedî. Heriş behwer bike ji navê Xwedê saetê heft zaron mirin heşt zaron mirin. Ne şîr bû ne av bû. Zilamê li mezin guh nedayê. Ez bi xwe neh roja, heft roja min nexwar, mehdê min neçû. Pa tiştek nebû ku heba jî min nikarî xwişka min biribûn û zilamê di wan kuştibûn. Pelê dara ez çûm, em çûne pelê dara, em deh jin bûn. Me çû dawê xwe tijî, me kerasê xwe tijî pelê dara kirin, me anî her zarokê me du pel danî de, me got cetêra we bikin. Xelkê Şingarê du sal e jiyaneka qurs ya awretiyê dîr ji mal û halên xwe di nav kempan de dibine ser. Wek ew dibêjin, sistatî di azadkirina Şingarê de ye hey. Cara berî inga Şingal birîn li fikra me me ew hizir kir metin gundên me jî bibin. Me diviya gundê me biribane. Heta niha gund li destê wan de yîne. A ba ez bijîm te sistiyek tî de heye. Nîvê Şingal heft miceme heşt miceme hemû heta niha mayne. Heta niha hemû tî de yîne û teqrîbe tî de û şewitînin gunda û gunda xera dikin û mala ew dikin. Niha cengê em çûne cihê xwe kê tê deng nebim tî de rûnîn. Rastî me vî zûtir hate aşdadkirin û me me vî zûtir ew gundên me heke mayîn li destê DAIŞ de me vî zûtirîn wext birbana da alem êrekê nifçe wan jî mirtehtir bûba alem niha mesin nîvî maye û nîvî li destê wan de ye jî vêkê alem namirtehe êrekê. Qeza Şingal li sihê heyva sala 2014 kete destê tîrorîstên DAIŞ de û Hêzên Pêşmergên Kurdistanê û şervanan her di yekem roj ji dagîrkirina Şingarê û ta evro bê rawestiyan şerê tîrorîstên DAIŞ kirin û şiyan bara pitira sinûrê wî qezayî rizgar bikin. Nuke ji sengerên şerî de ne beramber tîrorîstan û giyanê xwe wan deverên azadkirî diparêzin. Çaverê fermanekê jî dikin da ku temametiya axa Şingarê û Herêma Kurdistanê ji dest tîrorîstên DAIŞ bînine der. û bi giyanê xwe yê pîroz sinûrên Herêma Kurdistanê dinexşînin û diparêzin. Re'at Omer, Kurdsat News.